کرد بیژن برا رومت یان ناموس لجیبه برا پاری نیوی به. بله مامۆستا ڕاستی وەرگێ برا دەنگێ متێوە مامۆستا بله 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 دسته خوانت تشکی حتان هوا كهرباء هي دستي خوانت تشکی كتب ندیسا. ڕاستە ئەف گوتنا بڕاستی وەرگێ یعنی برا مرۆڤ bi şerefê bi namusê bira ew bira parî wî jî nêvcî bê ne temam bê jî lê ku me ro haşa ne romet û namus bê jî jêra ferq tune ha di qesra de jî rûniştê jî û xwarina wî xweş bê jî jêra ferq nake lê îsanê şeref û namus ti carî kesê xwe nafroşe axa xwe jî nafroşe bi va tiştê hana ku pê jê sûdê bigire ev gotina we lê hîn watê dijî pir henem naxwaze pir dirêj bikin rast e